عیسا di civîna girêgirên cihûyan de. Gava bû roj, rihspiyên milat, serekên kahînan û şerîetzan li hev civiyan û ew anîn civîna xwe ya giregir e û ji wî re gotin: Eger tu Mesîhî ji me re bêje. Îsa bersiva wan da û got: Eger ez ji we re bêjim hûn qet nakin û eger ez ji we bipirsim jî hûn qet bersiva min nadin. Lê ji niha û pêva kurê mirov, wê li tenîşta rastê ya hêza Xwedê rûnê. Îcar hemûyan bi hev re jê pirsîn: Naxwe tu kurê Xwedê yî? Wî jî ji wan re got: Hûn bi xwe dibêjin ku ez ew im. Wan got: Ma çi hewcedariya me bi şahidiyê heye? Me bi xwe ji devê wî bihîst. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.